Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Neda Brahîm bi we re me di xelekeke nû ji bernameya xetên bêfirêm de. Piştî buhabûna nirxên mazot û benzînê, kiriya gelek xetan buha bûye û yek ji van xetan xeta Hîzamê ye. Guhdarên me tam nas bikin çi bandora vê yekê li ser şofêr û welatiyan heye û em roniyê bavêjin ser vê pirsgirêkê û hin pirsgirêkên di. Ez daketim ser xeta Hîzamê û min ev hevpeyvîn bi gelek şofêr û welatiyan re kir. Ez Îmad im, ji vê li xeta Hîzamê. Ser çava birêz Îmad. Dikare behsa pirsgirêkên ser vê xeta we yî a Hîzamê çêdibe bike ji me re? Xwedê xeta me Hîzamê mewqifek ji me re divê. Got garajekê em lê bisekin ew kişî ferztir e. Sera me jî erzan bû, mazot biha bû. Me daw kir, hindik ji me re zêde kir. 5 wereq avêtin ser kiriya rakib, hindik e. Belê birêz Îmad, kiriya rê çiqas e û ji wer baş e? Xwedê haliyên hindik e. Nawaf me re em dirin sînaa me re nawaf. Ana 25 rakib. 20 bû kirin 25 wereq avêtin ser rakib. Ê mazot 30 bû 15 wereq avêtin ser. Yanî bû car û nîvek avêtin ser. Ê me 5 wereqe zêde kir. Me re nawaf. Hûn çawa dikin ana kiriya benzînê û mazotê biha bûye? We çawa kir? Ê we kiriya we biha kirin yan na? Ew ji xwe 5 wereqe bû û me daw kir kes me venagerî. Valayî em me dirav çêkir em sekinî ser hîzamê rokê. Got hûn dimeşin bimeşin û nameşin em ê sitîbaz daxin ser xetê û êwe hûn foksê xwe li malê bisekinînin. Ti xetên di derbasî xeta we dibin we yan xeta we ji halê xwe ye? Xeta me û a taksiya tev hev dibin li ser kornîş dikevin nav hev di. Piçkî meşakil çê dibin û tên dewara wehdê ew wê hartey jî dikevin nav hev di. Hinkî meşakil çê dibin û geracek ji me re ferz e. Geraj çê kir bo em lê bisekinin. Ana ala tûl em sêrê şexal em nikarin bisekinin. Dor li cem we heye kesik heye dorê dinezimîne ji van foksê ki ser xeta hîzamê kar dikin? Na dor tune. Ji xwe geracê çêkin wê dor jî çêbin. Ne dor ne tenzîm tune. Ema herêk ji ber xwe dimeş. Dan û stendina kesê ku sînaa kar dike bi wer çawa ye? Xwedê sînaa bûye ecêb. Gelkî buhayî. Tiştek bûye fîyon tiştek nayê kirî. Ji xwe mişkila me giş sînaa yî ne bir nama diwefî. Sînaa xirat gelkî buha ne qita gelkî buha. Saet xweş. Salim çawa. Tu wek şofêrkî li ser xeta hîzamê kar dike çi daxwaziyê te hene? Daxwaziya me mazot veger wek berî. Ew mişkila me yî û wek me got geracekê ji me re çêkin û xeta me û konîş wa hartey giş dibi yek talyayê na. Mişkile çê dibin. Tenzîmekê ji xeta me re deyin. Tenzîm jêr tune yî bi carkê. Fewdayî gelkî. Ema sêrê divê tu bimeşi. Sekin tune. Nikar seyarê tê sibehê bişuxilîn heta êvarê divê seyare netef. Trafîk tê dibê yela bimeş. Sûkê 5 deqa bisekine, trafîk bê ewraqa ji te bistîne, tê here mixalifê 2000 a. Ewraqê nîvê xeta me li trafîkên li merkezên dibê werin ewraqê xwe bin here mixalifayê 2000. 5 deqa li mewqif bisekine rasen wî ka ewraq. Jimara foksên ser xeta hîzamê kar dikin çiqas in? 72 in. Zêde ne, zêde ne. Yanî em mana me gotî bes xetê nih çê nab dakevin ser xetê, foksê nih. Alesas nema dakevin. Saet xweş birêz Îmad. Çava. Merheba ji te re. Ser çavê me alo salim. Dikarî xwe ji me re bidin naskirin? Navê min Azad Elî ye. Ez ji gundê Agûlê serê xeta Hîzamê me. Ser çava birêz Elî. Birêz Elî dikare ji me re behsa xeta Hîzamê bike û çi pirsgirêkê vê xetê hene? Pirsgirêkê vê xetê ev milet dixwaze ji bo mazotê bes sera mazotê. Dê çima kiriya we biha bûye em dê exî mazot biha yî me kirê biha kiriyê. Dê bê çima mazot hûn biha dikin. Ev ser we ye. Geh dibê çima hûn biha dikin geh dibê çima hûn erzan dikin. Ne sûcê me yanî mazot biha dibê em ê ji barî biha dikin. Me naofe yanî. Xeta wenî a Hîzamê çend kîlometr in û çiqas benzînê ew mazotê dixwe? Xwedê a mazotê bi xwe gelekê dixwe. Seren jê hene 28 lître dixwin. Ana a min bi xwe dor 32 lître dixwe. Ber motorê min mestir e. Motorê min ji gişa mestir e yanî jê wana. Wana 28 dixwe a min 32 lître dixwe yanî zêdî wa 4 lître yê. Tola xetê yanî teqrîben zê bêjim ji dewarê Bas heta sûkê dora heft heşt kîlometr bêtir heyî. Zêdî 8 kîlometre heyî. Yanî teqrîben çend lître dixwe? Xwedê ya vaya ja çend lître dixwe me me çî nekirî hîna. Em hîn nehedandiye vê çend lître dixwe em nizanin. Kiryarê çawa yî bi were? Baş e hûn wek şofêrkî bi ter diwefe? Xwedê ma em çawa bikin? Biwefin newefe em mecbûr in vî miletî em bibin bînin. Li gor buhabûna ku avêtin ser benzînê û mazotê kiriya xeta hîzamê buha kirin û tiştik avêtin ser. Xwedê berê 20 wereqa min haka kirin 25 wereqa ji me re. Yanî ew jî baş min neba em nabê ne baş e. Yanî ê me naka ew 5 wereqî ku avêtin ser ji me re zêde jî kirin. Qabil em dirin sînaa, dirin sînaa dibe dolar. Heta qit'akî din me bi dolara didin me. Belê te behsa sînaa kir. Dan û stendina kesê ku li sînaa kar dikin bi wer çawa yî çaxa ku etlik dikeve servîsa te de? Xwedê her yek û sera yî şikilek li sînaa ji me re. Her yek û bazarek e. Yanî ez herim dû xwe vek yek dê ka 500 ê dê dê na 1000 ê dê 1500 ê. Yanî ev bo çi? Em jî feqîr in, nabe ne feqîr in. Erê em sibê heta êvarê ser vê em şixul in. Yanî ji bo em hezar werqên bibin malê em zarokên xwe wana pê bieyşin. Em ne harin gişî li sînaa bidin destvala her mala xwe jî. Ti xetên di derbasî xeta we dibin ne? Na ana sekinandine nema dihêlin kes derbas bibe. Di riya hevala re hevala xet sekinandiyê ew xwe nahêlin kes bê xetê ille muwafeqa wan nabe. Muwafeqa wan hebe belkî dakeve bes muwafeqe tune be çê nabe dakevin. Ew nahêlin. Pirsa min ji te û tedaxula xetin di bi xeta we re dibin yek yanî meselen xeta kornîş ew xeta we dibin yek û rikabê we rehcêne yan na? Na ew rajin rikabê min em rajin rikabê we çê nabe yanî kabê ê teksiyê bin çê nabe em rajin ê fuksê bi ew jî ranajin yanî kes ranajin rikabê kê kesî. Saet xweş. Ser çavê min aleb saleb. Merheba ji te re. Ser çavê min heval. Dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Ez Ezîz Yûsif Tahir im. Ji bajarê Qamişlo me. Şifêrê Foksa Hîzamê. Ser çava. Çi pirsgirêkên herî giring ser xeta Hîzamê bi wer derbas dibin? Xwedê mazot biha bûye û ji alemê re jî em zanin ku biha ye. Bes em çilo bikin ne bi destê me ye. 5 werqe zêde bû. Hinek heta niha jî aciziyê dikin û şirtê me nî trafîkê jî nîzamê teqeyîdê pê nakin. Tên ji vir di ti xityarekê dadixebî ku milebek xityar tu zano diya me gişan û xweyê me gişa jî dibê cî di muxalife. Em dirin wê dikê heval tu neyî edil bedil dibê na muxalifa we hûn teqeyîdê pê nakin. Ti xetên di derbasî xeta we dibin tedaxula xitûta di nav xeta we yî hîzamê û ti xetê din hene yan na? Teksê kornîş racî teksê xwe her ze rikab kêfa xwe yî. Ê me xeta me hîzamê em racin rikabê xwe bes ê kornîş jî her rixbayî tiştek çi meşakilê di wekî dûlo tune di orta me de. Belê dor li cem we heye, kes heye dorê dinezimîne, kesî berpirsyar heye ser vî tiştî disekine? Ser vî tiştî reîsê xetê heye. Bes reîsê xetê heq jê dernakeve. Wê rojê rexnek çêbû me nedixwest çêbibe. Xelas şixulê xwe berdewam bikin heta qirar derket. Do qirar derket xelas em qirarê re ne. Û rexm û xelk anka aciziyat ki ê ne bi distê me yî. Anka şixulê min î mazotê ê do min xerc kirî qen ser du roja yî. Û em bi hêvî dikin mazot dakeve. Ne mazot tenê xwezka bi mazotê de be xisara wekî di sînaa û giş. Te behsa Sînaa kir birêz. Danûstendina kesê ku li sînaa kar dikin bi wer çawa ne? Ê bi Xwedê bihayî ye. Danûstendinan wê ji te re bê qit'e ev e. Te mecbûr î tê bikirre. Danûstendinan xweş, teamilan wê bidin bi we xwe dikin. Nikarin wek min û te bikin. Ti cudabûn di navbera mehel û mehelek di di sînaa de heye ji aliyê nerxên qit'a? Her yek şiklekî ji xwe re dide. Kes çi ne, ser wan tune, teşdîd tune, her yek şiklekî xwe. Em dixwazin bi hêvî tedqîq li ser wan hebe. Em ku diherin? Tu wek şofêrkî ser xeta hîzamê kar dikî, çi daxwaziyê te hene ji kesên berpirsyar? Meselen sînaa, sînaa tedequqê li ser wan bikin. Dikan her yek şiklekê di anka meselen tu dirib vêna ev bi deh werqeyê te yare 25 werqa bikirre. Em dixwazin cuda hebe. Baş saeta te xweş. Çavê min ahlen we sahlen. Spasiya we. Merheba. Ehlen û sehlen ser çava. Dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Samî şifêrê Hîzamê. Ser çava birêz Samî. Birêz Samî çi meşakil ew pirsgirêk ser xeta Hîzamê bi wer derbas dibin? Xwedê niha piçkî alem piçkî aciz in û çima piçkî wilo ser biha kirine. Ne bi kêfa me biha bûye ew jî mazot biha bû, banzîn biha bû. Alem ne razî ne. Dibê dixwazin vegerîn sera berê. Kesê berpirsyar yan munezim Ji dorê li cem we heye yan hûn her yek ji halê xwe derbasî xetê dibin? Ekîd serokê xetê heye. Xeta me nîzamî elhemdulillah yanî kes nikare ji cem xwe dakeve ser xetê. Baş e, tu wek şofêrekî tu kar dikî li ser xeta Hîzamê. Dema ku foksa te etlik ketê û tu çû Sînaa, dan û stendina kesê Sînaa bi wer çawa ne? Xwedê Sînaa biha ye. Tu her ret bûne wek minşarê. Do pêr mebîlya mebîlya siyarê xeyran 3000 kelifî, 3150 wereqe kelifî. Yanî bîlya heqê 300 wereqe bû bû 3000. Heq destê mielim û teba înan got 3150 wereqe. Mişkile yanî gelkî biha bû. Cira Sînaa jî ne xweş e bi rastî. Di nerîna te de çima ev bihabûn di qit'eyên seyarat çêbûye? Ê bi Xwedê dibe bê rê girtiyê stihkamiyê bêkî dikin. Qit'e got 150 wereqî bibe wela 300 wereqeyî, hezar wereqeyî. Yanî çûn û hatin dibe bihayî ser me dikelifi, şehn dikelifi. Wilo rê ne xweş e. Mazot dibe biha bûye, benzîn biha bûye, em nikarin. Pêşiya me rê girtiye, em çol û çol tên heta em derbas dibin beled. Baş e, tu wek şofêrkî ser xeta Hîzamê kar dikî. Çi daxwaziyê te ji ê berpirsyarê ser vê xetê hene? Dixwazin mazot vegere wek berê û benzîn vegere wek berê. Alem feqîr in. Yanî wedayê alemê taban e. Yê gimayî jî bi Xwedê ji kêmayî mayî. Dixwaze xwe xelas ke ew jî bi ro bi ro hinek sê çar carî dadikevin sûkê yanî weda eywana taban in yanî nawe fubar herin werin dikanê wan xwedî mehel in xwe bi zorê xwe xelas dikin yanî rojê ê tilabana tilab tên sê çar carî dadikevin sûkê ê nawe fin feqîra ma dewrata yê bidin wê giri dewrata çar pênc carî diçe nawe fubar feqîra 25 wereqa. Saeta te xweş. Ay sax spas ji we re. Merheba ji te re. Ser çava gelekî bi xêr. Dikarî xwe ji me re bidin naskirin? Luqman. Ser çava birêz Luqman. Em dixwazin ji te bipirsin tu wek welatîkî piştî buhabûna benzîn û mazotê kirya rê buha bûye ser xeta Hîzamê. Tu wek welatîkî ev tişt ji te re baş e yan na? Bi rastî meseleyê buhabûna mazotê hinkî tesîra xwe li milet tevdî kir. Ji ber ku zerfê ku miletê derbas dibe berê zerfekî zehmet e. Bi ser de ev buhabûna mazotê jî hat, yanî bêtir wek dibê barî bêtir girantir kir. Em bi hêvî bûn ku ev mazot di vî zerfê îro de buha nebe, wek berê maba. Lê wek di mesela dibê biryar wilo derketî wilo hat û tenfîz bû. Bi rastî tehdak zor zor li milet hat bi ser vê buhabûnê ve. Belê birêz, ew şofêrên ku ser xeta hîzamê kar dikin, dan û stendina wan a bi wir çawa ye? Teamula şofêra, mesela şofêr bû ne yek û di du û deh û 15 ne yanî jimarê şofêra pir in. Hene yanî ê ku teamula wan xweş jî heye û ê ku teamula wan nexweş jî heye yanî hemû reng hene. Saeta te xweş. Ser çavê min. Ehla û sehla. Merheba ji te re. Ehla û sehlen. Dikarî xwe ji me re bidin naskirin? Navê min Seîd e, bavê Ebûde ji Hera Hulkom im. Ser çava birêz Seîd. Birêz Seîd piştî buhabûna mazot û benzînê kiriya rêya xeta Hîzamê buha kirin. Ti tehde li we hat bi vê buhabûnê yan na? Ê bi Xwedê ti tehde belkî li şexsê min heye bes xeyrî min henin nikarin bidin wê tehde bê hebe ça tune yî. Henin mihellê wan di sûkê de hene rojê du derba sê derba dirin û tên wilo. Belê birêz Seîd dan û stendina şofêrên ê ku ser xeta Hîzamê kar dikin bi wir çawa yî? Xwedê dan û stendina wan baş ma yê çilo be em sar tên kiriya xwe didin ew jî dimeşin. Bes em hêviyê ji we dikin mehruqat vegerên si'ra berê. Ber ku tehde li hemû miletî tê. Wa aniha bi vî hawî yanî xudra buha bûye, şekir buha bûye, zeyt buha bûye em dibên çima wilo buhayî dibê şehn berê bi sed hezarî dihat ana kirin 350,000 ed'af hatine ser. Di nerîna te de birêz Seîd çima benzîn û mazot buha dibe? Yanî çima ev qasî wilo si'ra îna buha dikin? Ê bi Xwedê yanî ez dibêm bîr ji cimanê û mesafeta rê kiş 80 90 kîlometre e. Yanî tişkî wilo miklif tune heta wilo buha bûyî. Îca ji xwe em lê dibînin ecêmayê çima buha bûyî. Yanî ne suqul hurra dikire heta got ew jî wilo buha dike. Ne bi dolara tê kirîn ne bi umla xerîb tê kirîn. Ji Dêrikê tînin vê de mesafeta 90 kîlometre e û wek dibê bîr ji ciman û misfaye ji ciman e. Îca ev buhabûn em lê dibînin ecêmayê ji xwe em li ser wê sekinîn. Saet xweş. Ehla û sehla ser çavan.